Belê temaşevanên hêja niha jî me biçin Amûdê li gel endamê Komîta Navendî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê Ebdilîlah Ocê da ku em bizanibin xwenîşandana Amûdê çawa birêve çû. Mamoste Ebdilîlah dema te baş bi. Mamoste xwenîşandana we ya îro li Amûdê xwenîşandana ENKSê çawa birêve çû? Rêjeya kesên beşdar tê de çend bûn we daxwaza çi kir? Tu astengî derketin pêşiya we? Îro saet sê em li ber xwecihîya Amûdê em civiyan, nêzîkî 100 kesî em civiyan, xelkê me hatibûn ewana bûn. Ala Kurdistanê hat bilindkirin, siwetê wêneyê girtiya hatin bilindkirin, ser kesona hatibû nivîsandin daxwaza azadîbûna girtiya. Gotina encûmanê hat xwendin di wê mangirtinê de. Û tu astengî çênebûn dora cadê ê serê cada asayîşê wan sekinî bûn nedişin sere derbas bûn lê tu astengî çênebûn. Baş e mamoste rêjeya kesên beşdar di vê xwenîşandana we de çend bûn û tenê alîgir û endamê we bûn yan jî kesên din jî di xwenîşandana we de beşdar bûn? Giştî teba ê encûmanê bûn ê partî encûmanê bûn dostê encûmanê bûn. Wek li ser got em nêzîkî 100 kesî civiyan. Baş e mamoste we tu name amade kiriye da ku hûn radestî rêxistinên mafê mirovan bikin bi taybetî ji bo girtiyên we yên di zindanên PYD'ê de? Nama nama me wek encûman amade kir ku îro li Hewlêrê dan nûnerê ê Umam Mutehîde îro ew tiştê ku hatine kirin mafê mirova ê Tê hatine kirin çi li Sûrî bê çi ê bo ji ber PYD'ê bê tiştek hatin nivîsandin hatibû pêşkevkirin û îro hatin dan Umam Mutehîde li Kurdistanê dan nûnerê wan a. Belê gelekî spas ji Amûdê endamê Komîta Navendî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê Ebdilîlah Ocê tu li gel me bû spas ji bo zanyariyên te.